مخموری ji bername Rojava Mexmûr dembaş guhdarên hêja, em ê di vê bernameya xwe de 26 salvegera kompla navnetewî ya li ser rêber Apo, her wiha têkoşîn û berxwedaniya 26 salan li İmraliyê hatî rabarkirin, bi mêvana xwe re binirxînin. Mêvana bernameya me ya îro endama Medîsa İştar, Mizgîn Şirnexê ye. Belê hûn bi xêr hatin bernameya me. Gelek spas dikim, dest xweş. Belê heval mizgîn em dixwazin ji vê pirsê dest pê bikin. 26 sal li ser kompla navnetewî ya li ser rêber Apo re derbas dibe. Di nava 26 salan de berxwedaniya rêber Apo li İmraliyê dayê meşandin. Her wiha têkoşîn û berxwedaniya gelê Kurd, gerîlayên azadiyê û dostên Kurdan li dijî komployê hûn çawa dinirxînin? Destpêkê ji bo avakirina wê vê derfetê gelek spasiya we dikim, bi xêrhatina we jî dikim. û berî ku bersiva pirsa we jî bidim, dixwazim hezkirin, girêdanî û berîkirinê xwe ji bo rêber Apo diyar bikim. Her wiha şervanên azadiyê, êşçiyayên Kurdistanê, heta ê nava zindanan, tevayan silav dikim. û gelê me ku li çar perçeyê Kurdistanê berxwe didin, têkoşînê dikin, yê derveyê welat, jinên Kurd ê ku di nav vê têkoşînê de, di hemû qadê têkoşînê de cê xwe digirin bi awayekî keda xwe tevlî vê xebatê dikin. Ez dixwazim hezkirinê xwe ji bo hemûyan jî diyar bikim û vî rengî dest bi bersiva pirsa we bidim. Rast e, tecriteke, pêvajiyekî ê komployê 26 sal derbas bû. Yani bi gotin hesaniye 26 sal. Lê hizirîn, watedayîna her rojê wê, her keliyê wê, bi rastî ew qesî zehmet e, hew qesî giran e, lê hew qesî jî mezin e, hew qesî jî binirx e û hew qesî hêja ku mirov dubare vegere lê binêre, li ser bihizire û wateyê wê, aliyê wê ê cudatir derxewirtê. Yani 26 sal bi serî xwe dîrokek e. Taybet piştî pêvajiya komploya navnetewî ya ku li hember rêbertî hate pêkanîn, 26 sal berxwedanî ne hindike. Bi vê vesîlê vê bernameyê carek din, ez vê komployê şermezar dikim. û ez bi vê bawerim yanî, ev komplo negihaşte armancê û wê negêje armancê, binketina komployê û serkeftin, hêvî û mizgîniya a xweşiyê jî hew qes nêzik e. Ez bi vê bawerim. Ev jî di encama berxwedana rêber Apo, wekî we got berxwedana gelê Kurd, berxwedana şervanên azadiyê, berxwedana her çar parçeyê Kurdistanê, gelê me, dostên me, êl derveyê welat, berxwedana jinan, berxwedana ciwanan, berxwedana zarokan, ê kal û pîrên me bi berxwedana wan derket ortê. Niha ji bo ku mirov karibe rastiya berxwedana ku derket ortê nava 26 sala de bi welê çend deqa mirov binirxîne, Kurd û cewherî dikarim vê bêjim. Mirov gerek rastiya rêbertî nas bike. Çunku yek û pêşengiya vê berxwedanê kir rêbertî ye. Ê ku vî gelî carê din rakir ser piya, ve qes hêz ava kir, ev hêza berxwedan û têkoşîn û şer derxist ortê rastiya rêber Apo ye. Rastiya rêber Apo rastiyek çawa ye ku karî hêza ku dixwe de ava kiriye bigîne milyonan. Wê rastiyê bike rastiya her kesî. Bike rastiya biçûk heta mezinan. Bike rastiya zarok heta pîran. Bike rastiya şervan, kadro, bike rastiya welatparêz û a dostan jî. Mirov vê manê de yani rêber Apo wekî agirgehek, wekî ocağekî ye ku her tim ronahiyê, germahiyê, hezkirinê, girêdaniyê, hevaltiyê, baweriyê, hêviyê, girêdaniya bi serkeftin û têkoşînê de afirîne dikare binirxîne. û rastiya rêber Apo rastiyekî bi vî rengî ye ku ti carî nabêje xilas. Di nava rewşên herî teng de, di nava rewşên ku em bêjin nema xilas ê di ji vê pêv jiyan nabide, her derfetekî jiyanê de afirîne. Rêyek din dibîne, alternatîfek din derdixe holê. Pêşengiya vê dike dide pêşiya vê rêyê û li pey xwe di vê rêyê de bi milyonan kesan hem welatiyên xwe, hem welatparêzên xwe, kadroyên xwe û dostan tevahî dimeşîne. Rastiya rêber Apo rastiyeke ku ji nebûnê hebûnê ava dike. Rastiya rêber Apo di nava reş û tariyê de ya ku mirov dibe çavkaniya a ronahiyê ye. Komplo jî tarîtiyek bi vî rengî. Komplo jî ji bo Kurdan ev bû
Dahat mعنی که وی رنگیش بو me dahat وی معنی کو dibêje êdî her der tariye êdî rêyek din ji bo Kurdan nema êdî berxwedana Kurdan xilas rêbera wan hebû rêbera wan çavkaniya her tiştî bû ava serî çû di vê rewşê de xwestin gelê Kurd tune bikin gelê Kurd teslîm bigirin êdî bixine pêvajiyekî qirkirinê lê me dît rêbera Pokarî di nava tunebûnê de carek din hebûnê ava bike berî wê çi qas berxwedan hebû berî wê çi qas têkoşîn hebû di nava şert û mercê hîn zehmettir de di nava çar dîwaran de jî karî berxwedanek din meşekî din a ber bi serkeftinê bi awayekî hîn mestir biafrîne carek din rêbertiyek din a dîrokî de pêngavek din bike tabii çavkaniya vê rêyê jî paradigma rêbera po ye ne qas hesane yani ji paradigmayekî derbazkirina paradigmayek din avakirina paradigmayekî alternatîv ji bo tevahî cîhanê ji bo tevahî mirovahiyê kurkirina derxistina holê a rastî û heqîqeta a Kurdan rastiya a jin rastiya xweza û civakê rastiya rêxistinbûna a civakê raxistina ortê derxistina holê ya mena hebûnê derxistina holê a hebûnê xweç ku çi ye hebûn çawa dikare derkeve ortê vêna di paradigmaya xwe de bi awayekî hîn xulqkartir hîn kûrtir hîn berfirehtir derxist niha esas mirov dikare bêje berê komployê jî têkoşînek hebû lê pîştî komployê qonaxek din ê têkoşînê ye qonaxek din ê berxwedanê ye kok aynî kok e li ser aynî kokê berxwedan çêbû lê li ser firehbûn û kûrbûn û derbazkirina desthilatdariyê di paradigmayê de tamamî bi demokrasî û ekolojî û azadiya jinê ve hatna girêdanê ve mirov dikare bêje kî têkoşînekî hîn bêtir demokratîk têkoşînekî hîn bêtir bi azadiya jin û zilam û civakê ve girêdayê li ser vê bingehî têkoşînekî hîn bêtir demokratîk û bedew hate nîşandan derket holê di vê manê de wekî gelê Kurd wekî jinê Kurd pîştî komployê jî rastiya me û berxwedana ku derketî holê em deydarî rêbera pon esas îlhama me a berxwedanê serçava me çavkaniya me rêbera po ye niha di navan salên dirêj de gelek qonaxên cûr be cûr çêbûn qonaxên şerên dijwar çêbûn qonaxê pêvajiyên xweş ê meşaber bi serkeftinê çêbûn qonaxên ku wendahiyên mezin me dan çêbûn wekî gelê Kurd ji rojên xweş û nexweş me gelek jiyan kirin lê em vê dizanin tiştê ku me jiyan kirin di nava 26 sala de hêja bû çunku îro em berhemê wê dibînin îro em dikarin li her ciyî bi azadî biaxivin îro pirsgirêka Kurd vediguhere çareseriyekî ne tenê ji bo gelê Kurd vediguhere çareseriyekî ji bo gelên rojhilata navîn vediguhere alternatîvekî çareseriyekî ji bo cîhanê doza azadiya jina Kurd têkoşîna azadiya Kurd pîştî komployê îro veguheriyê ku pêşengiya têkoşîna azadiya jinên cîhanê şer û berxwedana a gerîlayên azadiyê li çiyayên Kurdistanê îro parastina hemû nirxên gelê Kurd gelên cîhanê taybet ê gelên rojhilata navîn dike îro berdevkiya tevahî mazlûman dike îro berdevkiya a tevahî berdelên ku di nava van salên dirêj de hatine dayîn berdevkiya wan hemû dike rûmeta wan şerefa wan hemûya dayî ser milê xwe û berxwedanekî vî rengî yê mezin didin meşandin yani tabî vê jî dixwazim bêjim komplo pir mezin bû mezinbûna komployê esas te di aliyekî de mezinbûna rastiya rêbera po û mezinbûna gelê Kurd û têkoşîna gelê Kurd jî nîşan didin ne komployekî ji rêzê bû çunku rêberê me ne ji rêzê ye çunku gelê Kurd ne gelekî ji rêzê ye çunku jina Kurd ne jinekî ji rêzê ye ser vî bingehî jî berxwedana ku me raberkir ne berxwedanekî ji rêzê jî bû berxwedanek me ku her keliyê wê dikare bibe yani bi sedan cîld pirtûk berxwedaneke ku dikare li ser bêna bi hezaran stran bi hezaran fîlm bêne çêkirin hîn jî ev jî wê têrê neke loma komplo mezin bû lê berxwedan jî mezin bû û îro em nêzîkî serkeftinê nin li ser vê esasî carek din
Yani bu vesile salvegera a komployu ve em bi vê bawerin komplo ber bi dawî diçe bin keftina komployê bi qasî keliyê bêhindanê nefes dayîn û standinê bin keftina wê ew qez nêzik e serkeftina me jî ew qez nêzik e ser vê esasî bawerî û girêdaniya me bi rêbertî ji her demê xurttir e nefreta me li hember komployê ji her demê meztir e û baweriya me ji bo serkeftinê jî hîn bêtir meztir e ez dikarim wiha Kurt û Cewherî bersiv bidim. Belê heval mezin piştî dîlgirtina rêbera ku gelek çalakiyên fedayana hatin li derxistin bi dirûjmeya kes nikare rojematarî bike ev çalakî hatin pêk anîn. Yani çi bo sedema ku rihekî wisa derkeve holê? Rast e ew pêvajo me jiyan kirin. Kelî bi kelî nefes bi nefes şahidî wan roja me kir. Rojên komployê ku pêk hatin tên bîra me. Rewşa me wê çaxê tê bîra me. Hêrsa me wê çaxê tê bîra me. Rastiya berxwedana ku dibin navê dirûjmeya kesek nikare roja me tarî bike de kelî bi kelî ew şehadetên ku hatine jiyan kirin ser ragihandina di me şopandin ê nêzîkî xwe me dîtin me şahidî ji van re jî kir. Bi vesîla vê pirsa we jî bi taybet dostên me, hevalên me û welatparêzên me bi giştî ê ku di vê pengavê de pêşengiya fedayîtiyê kirin ê ku li dora rêbertî bûne xelekê jî agir ku neheştin kesek nêzîkî rêber bibe neheştin destên qirêj nêzîkî rêbertî bibin ê ku rêbertî parastin wan hevalan hemûyan bi bîr tînim û beşna xwe jî li hember wan dibînin. Yani esas te yê ku hişt ku em bi awayekî xurttir bi ser xwe de biçin ku em bêjin erê em jî dikarin bikin û em dikarin berxwe bidin yek jî ev şehîdên me bûn. û di peyamê piştî wê ê ku rêbertî dihatin pirtûkên rêbertî jî em dixwînin di perwerdê xwe de em dixwînin di civînê xwe de em dixwînin em li ser dinirxînin. Rêbera po jî wekî têkoşîna hember berxwedanê wekî têkoşîna hemberî komployê esas te diyarî van hevala kir. Esasî diyarî xwediyê van çalakiyan kir û wekî deyndariya xwe li hemberî van anî ziman. Di vê berxwedanê de kî hebûn? Di van çalakiya de kî hebûn? Ev çalakiyek çawa bû? Çawa dest pê kir û heta kengî berdewam kir. Berxwedanek bû ku ji zarokên 13 salî heta pîrên 6-7 salî tê de bûn. Ji hemwelatiyên Kurd bigire, ji jin bigire, zilam bigire, heta dostên Kurd êwek elefteriya di nav de bûn. Ji qadên çiyê çalakiyên fedayî bi întiharwarî çûna nav dijmin de bigire, heta di qadên herî demokratîk li pêşiya meşan, li pêşiya berxwedanan ji bo protestokirina komployê çalakiyê ku hatin kirin hebûn. Van pêşengiya kombûna li derûa rêbertî kir û em jî tevlî van bûn. û esas te eger rêbera po nebana, bangevaziya rêbera po nebana wê ev çalakî berdewam kiribana. Çikî wekî gelê Kurd me ev ruh jiyan kir, wekî jinên Kurd me ev ruh jiyan kir. Yani di vê manê de ev heval jî bûn pêşengên me ku em xwe li dora rêbertî kom bikin. Niha ji bo ku van çalakiyan mirov karibe fêm bike, gerek girêdaniya navbera rêbertî û girêdaniya navbera gelê Kurd û jinê Kurd gerek mirov fêm bike. Girêdaniya rêbertî û dostên Kurdan gerek mirov fêm bike. Rêbertî cardin wek careyekê min got, rêbertî rastiyek çawa ye ku girêdaniyek vî rengî pêre derdikeve. Ev girêdanî naşibe girêdaniya dayîkekî bi zarokê xwe. Ev girêdanî naşibe girêdaniya dê û bavekî bi zarokê xwe. Ev girêdanî naşibe girêdaniyekî ku bi serokê dewletekî yan jî bi serokê welatekî din ve. Ev girêdaniyekî manewî ye. Ev girêdaniyekî ruhî ye. Ev girêdaniyekî ku ez nikarim bi niha bi peyv penase bikim. Ev girêdaniyekî ancak mirov dikare jiyan bike. Ev girêdaniyek ku çi qes mirov tê de zor û zehmetî jiyan bike û qes mirov bêtir pêv tê girêdan. Ev girêdaniyek ku ji bo wî mirov dikare canê xwe jî bide. Ev girêdaniyek ku ew bixwe ji mirov hîn bêtir binirxtir e. Çunku eger ew hebe mirov heye. Eger rêbertî hebe jin heye. Eger rêbertî hebe gel heye.
civak heye, ciwan heye. Rastiyekî vî rengî yani. Divê mehne navbera rêbertî û navbera van hevalên ku çalekî kirinin û wekî berdewamê wan ê heta herî dawî. Heta heval rûken û heval sara. Heta heval rojger û heval asya. Ki ev jî ser vê esasî ruhê fedaî tînin. Evane nîşan dide ku ev ruh berdewam dike. Ev girêdanî berdewam dike. Yani em vane welî bi hesanî bi peyva jî nikarin pena sevkin. Lê rastiya rêbertî nîşan dide ku çi qas bi bandor e, ku çi qas bi hêz e, ku çi qas xwe û civaka xwe dikî yek. Çi qas dibe rastiyekê ku nikare bê perçekirin. Ku her tiştê de bi hev re dibe dikê jî heman watê ye. Bi hev re dikele, bi hev re mezin dibe, bi hev re xweşik dibe. Li ser vê bêgehê yani rêbertî ne serokek ji rê zêbû, hebûna me, çarenûsa me, jiyana me bi rêbertî re hebû. Van hevala pêşengî kir, li ser şopa van hevalan jî heta îro em jî berxwedana xwe berdewam dikin û em ê ti carî van şehîdê xwe ji bîr nekin û her tim em deydarî wan û rêbertîn. Belê evvel mizgîn em dixwazî vê jî pirs bikîn yani ji roja rêberapo hatî dîlgirtin heye niha gelek çalakiyên cor be cor hatin li darxistin. Herî dawî ji dehê cudmaya 2023yan ji alî dûstên gelê Kurd ve ji pengava ji rêberapo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî hat li darxistin. Yani ev çalakiyên henê ev pengavên ku ji bo azadiya rêberapo hatin li darxistin hûn çawa dibînin? Yani me berxwedana gelê Kurd nirxand, Kurd û Cewherî yê ku me şahîdî êş ciyan re kir me nirxand. Tabî berxwedana dostên Kurdan mirovahiya hezkiriyê demokrasî û azadiyê jî di nav vê de ciyekî girîng digire. Ew jî xwedî kedekin. Yani taybet jî ev 2 sal e berxwedana wan bêtir derdikeve pêş. Yani bin navê tabî çawa derket pêş, bin navê pêngava a ji bo azadiya a rêberapo, azadiya fîzîkî ya rêberapo derket pêş. Lê em bêjin tenê di van 2 salê dawî de derket pêş, nexêr. Çünkü beriya wê jî heye yani. Beriya wê jî gelek kesayetên internasyonal, gelek mirovên jin û zilamên ji netewên din, ji PKK'yên din di nava vê têkoşînê de cê xwe girtin. Yani mirov dema ku vê pêngavê binirxîne gerek mirov ji wan xwe nenirxîne. Ev jî çi nîşan dide? Rastiya internasyonalbûna ya PKK, internasyonalbûna bîrdoziya rêberapo nîşan dide. Yani evana ne hema alîgiriyê ku ji bona Kurda re tê kirin. Evana ne alîgiriyê ku ji bo azadiya fîzîkî ya rêberapo tê kirin. Ev jî bênawekî erka xwe dibînin. Em dibînin ev jî azadiya xwe tê de dibînin. Ev jî çareserkirina pirsgirêkên cîhanê divê de dibînin. Tabî ev jî bi carekî derneket ortê. Bi têkoşînekî berxwedanekî dîrokî derket ortê. Gerek em veguherin Cewherê internasyonalbûna a PKK. Gava yekê min a PKK de kîjan internasyonal hebûn? Tirk hebûn. Heval Xeyrî Durmuş Kemalpîr hebûn. Ev jî pêngavek e bi rêbertî re yekbûyînê ye. Di heman demê de di salên piştî wê de jî di nava PKK de gelek kesayetên ji netewên cuda, baweriyên cuda di nav PKK de cê xwe girtin, heta şehîd ketin. Di şoreşa Rojava de pêngavên seferberiyên internasyonala çêbûn. Heta niha jî hêzên mezin ê wan di nav de henin. Çavkaniya îlhama şoreşa welatên xwe, azadiya xwe divê de dibînin. Ref bi ref herîkî nav vê şoreşê, nav vê têkoşînê. Ev pêngava azadiya cîhanî a ji bo azadiya fîzîkî a rêberapo ku derket holê li ser vê çandê derket ortê. Yani rêberapo eger hîmê wê bîngehîn di bîrdoziyê dananî va, di avakirina PKK de ciyekî bîngehîn stratejîk ne da bara internasyonalan, ne da ba Kemalan, ne da ba Xeyriyan, ne da ba Rûkenan, bi vî rengî îro rastiyek dernetket ortê. Wê pirsgirêka Kurd jî tenê pirsgirêka netewî ya Kurdbûnê re sînordar ma bana. Têkoşîna me jî tenekê têkoşînekî rizgariya netewî ve sînordar bimîne.
مرو دکاره بیجه اف برخوادان 2 سال داوی آ پینگاوی ده شیم بر بو بر همه کدا وان شهیدین انترناسیوناله اوانه جی وید بینن آزادیا فیزیکی ریبر اپو نه تنها آزادیا فیزیکی آریبرتیه نه تنها آزادیا گل کرتنیه دبینن کو آزادیا وانش جبر سیستم ادناو ده جیان دکن دبینن کو چقدر پرسکریپت دهن چقدر قیران دهن اوجی دیش پرگالا خو نرازینن ختماندن پرگالا مدرنیته کاپیتالیست دبینن ده همان نمیده جیانی که کو هرتم ناو قوسی ده ناو تنگازاری ده به معنویات ده روناهیه کی یه معنوی یه بلنبونه یه خوشبونه دبینن جبر و بیردوزی ریبر اپو وکی تلسمه کی وانجی دکشینه خواه وانجی لدورا خو کم دکن مرو دوی معنی ده تکاری بجه کی پینگا و ریبرتی یا به آواکرنا پیکی که ده آ انترناسیونال آکو دا دست بگیرن ایرو جیهانی بویا گردونی بویا و لسر وی بینگه هین پینگا واکو سال 2023 ده هات دست بگیرن لحفته 4 ولاتان کو بانگوازی هاتن کرن کم بکم مرو سالا دویمین ده جی برخودانا وید بینه هر بچه اف پینگا وی مزنتر جی به حتی آزادیا فیزیکی یا ریبر اپو حتی ریبر اپو فیزیکی آزاد جی به اف تکیلی و برخودانا کو نابرا گلان ده آکو هیوی بردوان بکن نه ولی پینگا وکه تنه جبونا دمکی کو هاتی مشادن اف تکیلیه که استراتژیکه اف تکیلیه که بینگهینه اف ده همان دمیده وی درد خوله ریبر اپو نه ریبری گلی کرتنه ریبری که جیهانیه چاوا مارکس جبو سوسیالیزمه رئال سوسیالیزمه بو پیشنگک ریبر اپو جی ایرو جبو مدرنیتا دموکراتیک پیشنگو ریبر لوما مرو واهیل دوراوی کمد به ده همان دمیدم فرقا ریبر اپو ویر اینگه هیا کسی اینکو وی نبینن جی وی ناس نکن جی لی دماوی دخوینن جی فکری وی باندورد بن خواجی دهون دریوی دبینن ریبر اپو بیویر اینگه راستیا گلندن همویان هم بیستکن پیکاتیدن همویان هم بیستکن او جی خود ناب دبینن نا ام وک گلن روشلاتا ناوین ام وک کرد تایبت وکی جنین کرد اید ناو ریخستنه ده راسته گریدانیک می هندکی جداتر آب ریبرتی ره هیا لی اف نه گلی کردن نه جنی کردن و وک ملت بن دستی زورداری و ظلم و قرکرن و شوتان دنیدنن اف درفتی وانی جیانی هیا لی گریدانیا وان بریبرتی گریدانیه که سر بنگه فهم کرنه گریدانیه که توریک و بیردوزیه گریدانیه که انتلیکتواله گریدانیه که کو براستی پناست کن tabi her gute navi tek koşine tabi van penga ve van xabatan dibin ali manevi evi tek vena ve giridanici him beter xortir rasti yani mruf dama ve penga ve dibine و حتی ایروجی داخوانی وانی کو بردوام دکه مروف دبینه مروف جوانجی هیز دگره و مروف همان نمیده مزنبونا وان و مزنبونا خوش دبینه و مروف ویجی دبینه چاره سریه که راستقین لکردستانه لروشلات ناوین ancak به هفربونا آگلان و لسر خطا انترناسیونالیست کار بگوره yani وید کارم بیجم evji heza ریبرتیه باندورا ریبرتیه مروج هفدو قط نکار دست ببکه لی مرو دکاره وان خباتان هین فرهتر بکه مرو دکاره کسیم هین بهتر زیرتر تبلیغ خباتا خوب که و وان پینگا وان تنی وقت شکل بانگوازینا yani به شیواز هین بهتر خلق کارتر yani به شیواز نامه نویساندن به شیواز کنفرانسان به شیواز اتلیه‌یان به شیواز بهتر سردانی کردستان کرن بهتر به کردان را دانستندنه بهتر هفدو ناس کردن فیزیکی و جی مرد کار خورتر بکن ام جی دکارن و از من خوی حق سالندریش بوان را بهتر پارو بکن هیز جوان بگیرن و هیز بدن وان و ببیرنگ آزادی فیزیکی یا ریبر اپو هم بهتر نزدیکتر بکن دکارن بیجی بکرد جوهری وانا ها برسبت بله اول مزگینم برداویه برنامه خواه دچینم دخوازم و پرسشی جواب بگین اجی دست بکو پنبرتی حیا نها گل وارگاه مخموره دناو برخوادانی او تگوشینه کی ده پشتی ریبر آبو ها دیلگردن گل وارگه جبو آزادی فیزیکی ریبر آبو او شرمزر کرنا کم پلاناف نتاوی بخوادی هلوستک چاوا او تگوشینه کی چاوا رابر کرن yani ما هقص بحثا
کۆمپلۆیە کرد بەحسا تێکۆشینە هاتکردن کرد بەحسا پێنگاوا ئینتەرناسیۆنال ئاکو هاتی دەست پێکردن مەکرد تابی di nav vê de gişî de wek gelê wargehê jî divê em xwe taybet binirxînin yani divê têkoşîna 26 sala de ciyekî taybet û girîng yê me ê gelê wargehê hebû em wekî gelê wargehê wek jinên wargehê yani girêdaniyek me ê rêbertî ya taybet heye yani çi dibe bila bibe çiqas zor zehmetiyê jiyanê hebin bila hebin dema dibe ji rêbertî her tişt disekine dema mijar dibe rêbertî tiştek li ber çavê me xuya nake her tişt dibe rêbertî em li derdora rêbertî kom dibin rast e me rastiyek penaberiyê jiyan kir gundê me hate şewitandin zarokên me li ber çavê me hatin qetilkirin dê bav û xwişk û birayê me hatin qetilkirin em ketin meşekî dirêj me nav zor û zehmetiya de sînor qetandin em derbasî başûrê Kurdistanê nav axên Iraqê bûn di nav vê penaberiya 30 salî de jî me zor û zehmetiyên pir mezin dîtin rojên ku ti tiştek nebû ku em xwe pê bigirin tenê rêbertî tenê berxwedan tenê xwişk û birayê me çiyan hebûn ku me xwe bi wan girt hêviya me baweriya me ew baweriya me ku em ê ji bo sibê şiyar bibin rêbertî bû berxwedana çiya bû xwişk û birayê me bû ew ê çiya kînin ma xwişk û birayê me nin ew ê ku şehîd dikevin kînin xwişk û birayê me nin ew ê ku li zindana kînin xwişk û birayê me nin ji ber vê ti zor û zehmetiyê nehatin ber çavê me ji ber ku ê di nava şert û mercê herî zehmet de jiyan dikirin ew bû li gel zehmetiyê wan zehmetiyê me ne tiştek bû me nekarî em behsa ê xwe bikin me ji ê zehmetiyê xwe şerm kir ku em behsa wan bikin bi taybet piştî komployê piştî girtina rêbertî yani ev bû veguherî rewşek cuda rast e ew rojên ku rêbertî hatin girtin pir zehmet bû pir giran bû di aliyê hest de jî di aliyê fikir de jî de hem niha jî mirov dema dihizire pir giran bû lê me vê zanî me meşek dest pê kir bi rêbertî re bû û bi rêbertî me berdewam kir çi dibe bila bibe ser rêya rêbertînin û ji bo rêbertî çi bê xwestin em her tim jê re hazir û amade nin ji bo me xeta sor rêbertî rêbertî çi bêje em jê re amade nin bes rêbertî ji me re bêjin bes pêşengê me azadiyê ji me re bêjin bes şervan û gerîlayê me ji me re bêjin em hebûna xwe di hebûna rêbertî dibînin em hebûna xwe di berxwedana çiya de dibînin berî komployê jî welê bû piştî komployê jî welê bû yani dinya alem dibêje kîjan kampê din ê penaberiyê çê bûn û hundirê salek du sala di belav bûnin ev 30 sal e di nav penaberiyê de em dijîn û em belav nebûnin hevgirtina me çi em xwe li dora rêbertî digirin rastekê masiyê me henin rast lewaziyê me henin lê dema dibe mijar dibe rêbertî em wane hemûya dina aliyekî ya esasî rêbertî ye rêbertî berxwedan kir me jî berxwedan kir li hember zor û zehmetiyê jiyanê li hember ambargoyan li hemberî girtinên riyan li ser me li hemberî nebûna derman û doktoran li hemberî nebûna erzaq û xwarinan li hemberî teyaran li hemberî êrişên ser kampê me berxwedan destek dirêjî wargehê bibe em qebûl nakin ji ber ku ev wargeh wargeha rêbera po ye û heta rêbera po ji me tiştekî nebêje em ê vî rengî berdewam bikin rêbertî çi bêje em ji wê re hazir ji ber yani rêbertî ji me re ji welatê me axê me gundê me warê me ji her tiştî biqîmettir e rêbertî ji me re ji xwişk û bira û zarokê me biqîmettir e çunke em dizanin vê jiyan û rûmeta ku me qezenc kirî rêbertî dayî me ji bo ku em vêna bi serkeftinê tacîdar jî bikin em ê li benda bangavaziyê rêbertî bin
پیواژویەک jî dest pê kirî niha pir tê nîqaş kirin. Wek wargeh jî em pir nîqaş dikin. Wek jin jî em nîqaş dikin. Dibêjin wê bangewazî bê kirin. Dibêjin rewşê rêbertî divê guhertin çê bibe. Em uslûbê dewletê dinêrin. Yani gelek alî henin. Eger em li gora xaftinê wan biçin, yani tu evekî ciyê baweriyê nîne. Lê baweriya me bi rêbera poyê. Em dizanin ev pêvajo pêvajoya rêbera poyê. Em ji dewletê ne bendawar. Em nabêjin dewlet gundê me bide me. Em nabêjin dewlet malê me bide me. Em nabêjin dewlet em vegerin ciyê din. Rêbertî çi bêje em ji wê re amadin. Baweriya me bi rêbertî, çunku rêbertî heta niha şaştiyek nekirî ji bo me. Em jî şaştî ji bo rêbertî nakin. Her gotinek rêbertî ji bo me ferman e, bi mal û zarok û maddî, manewî û bi her tiştê xwe, bi fîzîkê xwe, bi canê xwe em ji bo vê amadenin û ev pêvajo jî em bawer dikin ku bi însiyatîfa rêbertî wê bigêje serkeftinê. û ji bo ku destê rêbertî em xurt bikin çi ji me vê xwestin em hazir. Ji her cûre berxwedanê em hazir. Madem em heqez nêzîkî serkeftinê bûn, şert û mercên yê cîhanî, yê rûjhilata navîn, êl derdora Kurdistanê dizîvirin ku heqez dest didin ji bo hindik tiştan, em dizanin xeterî jî henin. Em bê jî dizanin. Em dizanin wê wendahî jî bêdayîn û em ê bidin. Em jî bin, ez jî bim. Em ji vê re hazirin. Lê ji bo ku ev pêvajo serkeve, çi ji destê me bê, em ê wana pêk bînin. Em vêna wekî erkekî xwe li hemberî pêvajoyê diyar dikin û em divê de zelalin. Ji jiyana xwe zêtir, em ji bo vê zelalin. Çawa em nefes didin distînin, çavê xwe vedikin, dora xwe dibînin, heqez jî bi wê dîtina xwe, bi wê nefesstandina xwe em bi rêbertî bawerin û li pey şopayên. بله اول مزگینم هر داوی بانگوازی و بگیرن یعنی جبو آزادی فیزیکی ها ریبر آب و پیوسته چی بیواره گیرن یعنی بانگوازی ده هم جبو جنین کرد هم جبو جنین جهانی چینه Yani me got pêvajoyê em jî nêz de dişopîn. Hemû deman me pêvajoyê şopand, îro jî em dişopîn. û em fetkin axaftinê rêbertî. Rêbertî çi got tecrîd berdewam. Em ji vê fêm dikin û divê em têkoşîna xwe berdewam bikin û xurttir jî bikin. Em li rojava dibînin êrîş henin. Li başûr êrîş henin. Ser wargeh me 24 saet keşfê wan, teyarê wan digerin. Em dizanin em jî ne de ewlehiyê din. Loma em dizanin garantiya ku ya aliyê dewletê bi tiştek ji bo vê pêvajoyê nînin. Me aliyê xwe de helwesta xwe zelal kir. Lê wekî gelê ku di nav 30 sal ê têkoşînê de di nav penaberiyê de em vê meşê didomînin, em dixwazin peyamê xwe bihînin hemû kesên ku vê bername godar dikin. Gelê me ku heta niha di nav vê têkoşînê de cê xwe digirt, xebat dikirin, divê xebatê xwe qat bi qat mestir bikin, em ê jî mezin bikin. Yek dikirin em ê bikin 10 dikirin em ê bikin 100. Divê em bêtir destê xwe, milê xwe, bedena xwe bi saxî bixin bin bar. Gelê me jinên ku heta niha tevlî xebatan nebûnin, tevlî rêxistinbûna nebûnin, tevlî komîna nebûnin, berpirsiyartî negirtinin, di ciyekî vê têkoşînê cê xwe negirtinin, bi wesîleya vê bernama wê jî em bangewazî dikin. Werin bi serkeftinê tacîdarkirina vê pêvajoyê de em bihev re bin. Werin cî ji bo we jî di nav vê têkoşînê xebatê de heye. Werin em bihev re dikarin bikin. Bihev re serkeftin wê nêzîktir be. Em ne mecbûrin vê têkoşînê vê têkoşînê barê wê li ser milê hindik ciyên dik girantir bikin. Werin em barê hev sibiktir bikin. Werin em serkeftinê hîn nêzîktir bikin. Di heman demê de ji bo ciwanan, ji bo jinan ev bangewaziya me derbastar e. Ji zarok bigire heta pîr, ji bo her yek ji me karekê ku em bikin heye. û em taybet wek jin deyndarî rêbera bûn. Me jin hebûna xwe bi rêbertî re dît. Em jiyana xwe berî penaberiyê, beriya têkoşînê berçav derbas dikin û hebûna xwe îro berçav derbas dikin. Ji wê jina bê ziman em bûn xwedî ziman. Ji wê jina di nav malê de em bûn jina rêxistin ya têkoşînê, pêşengên têkoşînê. Me gelek tişt qezenc kir. Me ev bi saya rêbertî qezenc kir. Loma divê vê pêvajoyê de em têkoşîna xwe hîn xurttir bikin ku em azadiya fîzîkî ya rêbertî nêzîktir bikin.
و ام باورن او روش پر نزیکه که امه ریبرتی ناف خود ببینن، امه ریبرتی به حسکرن هم بیز بکن. هر یک جمعه می بگیجن وی خوشیه باوریا مدوی آلده بلنده و بردل چد به بلا ببجبو ویجی امه بدن و سر بینگه هی جبو همو گلیمه جبو حوالین سری چیان جبو یکل روجاوا برخودن به تایبت ایدنا برخودانا تشرینه ده بنده و تشرینه ده اما تایبت سلاف دکن جبو حوالی زندانان ام دبیجن آزادیا فیزیکی ریبرا پوی با آزادیا محمویان لوما کدا کو وجدا کدا کو جمجدا ایروج هر دم نزیکتری سرکفتنیه روزن کو با آزادی ام هف حمیسکن به هر ریبرتی ببین نزیکن سر بینگهی ام سرکفتن خوز. بله اول مزگینم گلک سپاسیاتی که جبونه لیلین و اینگرام با و دم خواب بمره پارو کر. ام جی سپاسیات کن گلک ممنون زور سپاس. بله گهدارین هیجا مدوی برنامه خود 26 من سالوگر کمپلان نفنه تویی یا لسر ریبر آپو هر وقت تکوشین و برخدانی 26 سالان یا لیم رالی هاتی رابط کردن به میوان خوار نرخاند. میوان برنامه ما ایرو اندام مدرسه اشتار مزگین شرنخی بو ام به وی آوایی گشتن داویا برنامه روژا و مخمور بمینن دنا و خیر و خوشیه ده دم باش. روژه و مخموره